Belê temaşevanê nêja niha em ê bi kurtayî behsa hindek xalên wê peymanê bikin û kîjan dewlet tê de beşdar bûn, bi taybetî jî ew beşê ku dikarîbû sûdê bigihîne Kurdan lê Kurd jê bêpar man. Em ê hewl bidin balê bikişînin ser wê jî. Di peymana Lozanê de ku 24 ê meha heftan sala 1923 hate îmzekirin, ev welatana tê de beşdar bûn. Brîtanya, Şahnişîniya Îtalya wê demê şahnişînî bû hîna nebûbû komar. Tirkiye bi heman rengî destpêka avabûna komarê bû, şahnişîniya Yûnanî ew jî wê demê şahnişînî bû, Yûgoslavya, Romanya, Japonya, Fransa tê de beşdar bûn. Gelek welatên din jî di di wê konferansê de amade bûn lê weke çavdêr tê de beşdar bûn. Welatên ku peyman îmze kirine ev welat in. Gelek xal di wê peymanê de hatine îmzekirin li ser babetên cuda ji ber ku welatên hevpeyman hîna nû ji şerê cîhanê yê yekemîn derketibûn, gelek pirsgirêk hebûn divîbûn bêne zelalkirin, ewana xal bi xal di wê peymanê de, di wê konferansê de hatine behskirin. Yek ji wan mesela sînoran bû. Sînorên gelek welatan hîna ne diyar bûn. Ew sînor divîbû bêne diyarkirin. Ji xwe ji bo wê jî eger mirov bala xwe bide wê metna wê peymanê, destnivîsa wê peymanê, mirov tê de dibîne ku komîsyonek bi navê Komîsyona Destnîşankirina Sînoran hatiye avakirin. Ji bo sînor bêne destnîşankirin ji xwe bi taybetî li sînorê Kurdistanê dema mirov dinere weke ku çûbin û bi Bi cedwelê ew sînor kişandibin û par vekiribin. Mesela tengavan weke Boxaza Stenbolê, tengava Bosforus û gelek tengavên din di wê peymanê de hatine zelalkirin bi xalên gelekî zelal ku mafê her kesî tê de parastî be, kes nikaribe bi kêfa xwe wan bi kar bîne. Mesela deynên Împaratoriya Osmanî û welatên din Tê de hatiye zelalkirin, Tirkiye qebûl kiriye deynên Împaratoriya Osmanî jî çi bi qist be çi jî wekî din be bide wan welatan. Qereboya şer, welatên ku ji şer derketine kê neheqî li kê kiriye, mafê kê xwariye, divê çawa qerebo bike, tê de hatiye axaftin. Kêmîne û pêkhate, mafê kêmîne û pêkhateyan ku yek ji wan xalên girîng e, eger Kurd jî weke kêmîne yan pêkhate bihatana hesibandin, Yanî divî bû mafê ku niha kêmîne û pêkhate hene me jî wergirta, kurdan jî wergirta lê kurd di wê peymanê de weke pêkhate û kêmîne jî nehatine hesibandin. Patrîkxaneyên ku li di nava sînorê Tirkiya niha de hene hatine zelalkirin û dibistanên biyanî, mesela dibistanên biyanî yên li Tirkiyê jî di wê peymanê de bi awayekî zelal hatine gotin, hatine behskirin, bûne xal, ketine peymanê. Lê dema îro em berê xwe didine mafê pêkhateyan li Tirkiyê bi taybetî em dibînin gelek ji wan xalan binpêkirî ne. Mafê ku dane pêkhateyên ne misilman, Kurda li xwe nagire lê pêkhateyên ne misilman li xwe digire, ew maf jî li Tirkiyê hatine binpêkirin. Em ê niha pê de biçin kîjan maf bi taybetî di bin navnîşana mafê pêkhateyan de behsa kîjan mafa hatiye kirin. Gotine Tirkiye misoger dike ku tu yasa û rêziknameyên fermî li gel serweriya xalên 38 heta 48an yên Peymana Lozanê ne nakok bin, ne di ser wan xalan re jî bin. Yanî ji 38 heta 48an di Lozanê de çi biryar li ser hatibe dayîn, Tirkiye divê di destûra xwe yî bingehîn û di temamê yasayan de wan xalan li ber çavan bigire. Çi ne ew xal, behsa çi di wan de dibe? Xala 38an weke nimûne. Hikûmeta Tirkiyê maf û azadiyên temamê xelkê Tirkiyê, bêyî ku guh bide cudahiya ji dayikbûnê, nijad, ziman, bawerî û dîn, misoger dike û diparêze. Ev yek Kurda li xwe nagire. Çima Kurda li xwe nagire? Ji ber ku ev mafana ji boy pêkhateyên ne misilman yên li Tirkiyê hatine misogerkirin. Kesên ku wê demê li ser navê Kurdan di Peymana Lozanê de beşdar bûne di konferansê de û her wiha nûnerê Tirkiyê jî Îsmet Înönü gotiye em û Kurda ji xwe bira ne, me welat bi hev re rizgar kiriye, me bi hev re şer kiriye. Kurd weke pêkhate nehatine hesibandin, weke avakarên komarê hatine hesibandin, em ji van mafan jî bêpar mane. Xala 39, Pêkhateyên ne misilman xwediyê heman mafên medenî û siyasî yên misilmanan in di nava sînorê Tirkiyê de. Misilmanan çi maf hebin ew pêkhateyên ne misilman jî xwediyê wan mafan e. Temamê xelkê Tirkiyê bêyî cudabûna baweriya dînî li hemberî yasayê wekhev in. Ev jî yek ji wan xalên girîng e. Temamê hemwelatiyên Tirkiyê di di madeya 39an de, temamê hemwelatiyên Tirkiyê di xizmetên giştî damezirandin yanî dikarin bêne damezirandin evê ku ne misilman in, pêkhate ne, bilind bibin di damezirandinê de, rutbeyan wergirin, di pêkanîna temamê pîşe û huneran de azad in, nayêne astengkirin. Her hemwelatiyek dikare di pêwendiyên taybet û bazirganî de, di medya û çapê û civînan de zimanê xwe bi kar bîne. Ev yek jî heta van salên dawiyê hatibû binpêkirin, nedihate cîbicîkirin ne ji boy Kurda ne jî ji boy wan pêkhateyên din ya rastî. Heta niha Suryanî û Ermen û pêkhateyên din yên olî jî li Tirkiyê gelekî zehmet bi zimanê xwe perwerde dibînin. Dibistanê taybet ji xwe re ava kirine, dewlet mesrefa wan dibistanan jî nade. Keçî em niha dibînin di peymana Lozanê de dibêje gereke dewlet wan saziyan xwedî bike, mafê perwerdeya fermî ji wan re misoger bike. Li kêleka hebûna zimanê fermî ev jî muhîm e. Kesên ku zimanê wan cuda be divê karibin li pêşberî dadgehan bi zimanê xwe biaxifin. Ev jî nedihate cîbicîkirin. Van salên dawî hinek ji Kurdan dixwazin li dadgehan bi Kurdî biaxifin. Di dema pêvajoya çareseriyê de ji wan re wergêr tercûman tanîn. Niha ew jî yan rakirine, qebûl nakin yan jî dibêjin divê pereyê tercûman tu bi xwe bidî, pereyê wergêr mesrefa wî tu bi xwe bidî. Xala çilî, Hemwelatiyên ne misilman dikarin sazî û komeleyên dînî, civakî û perwerdeyî damezirînin, merasîmên dînî rêk bixin. Ji bo yên ne misilman dibêje ev mafê wa jî mirov nikare bêje li Tirkiyeya îro misogerkirî ne. Gelek ji wan nikarin di merasîmên xwe yî olî de yanî li derve di di nava qerebalixê de cîbicî bikin ji ber ku rastî êrîşan tên. Xala 41 mîn hikûmeta Tirkiyê mafê perwerdeya bi zimanê wan ji bo temamê hemwelatiyên ne misilman misoger dike. Ev tê wê wateyê ku divê dibistanên wan jî ji aliyê hikûmetê ve bêne xwedîkirin, lê heta niha ev yek bûye awahî nebûye. Dibistanên ku hene yên pêkhateyên ne misilman ew bi xwe Di bin navê weqfan de ji wan re pereyekî peyda dikin yan ji alîkariyê werdigirin yan ji nava cemaeta xwe kom dikin bi vî awahî perwerdeya xwe dibînin. Xala 42 mîn di Peymana Lozanê di bin navê mafên pêkhateyan de. Hikûmeta Tirkiyê pesend dike ku rêziknameyên pêwîst bi çareserkirina pirsgirêkên ne misilmanan li gorî adetên wan derxîne. Divê her tişt li gorî adet û bîr û baweriyên wan bin. Hikûmeta Tirkiyê dêr, hevra, goristan û saziyên dînî yên pêkhateyan diparêze. Asankariyên pêwîst jî divê ji wan re bike. Ew jî nekiriye gelek caran êrîş çûne ser goristanên wan. Kêlên goristana hatine şikandin. Cihê ku lê îbadeta xwe jî dikin gelek caran nehatine parastin. Rastî êrîşên nîjadperestan hatine. Xala 43 yan. Divê pêkhateyên ne misilman neyêne neçarkirin ku di rojên perestin û merasîman de li dadgeh û saziyên fermî amade bin. Weke nimûne Krîstiyanek roja yekşemê ku diçine merasîma xwe ya olî, dadgeh nikare wî neçar bike ku roja yekşemê were dadgehê eger dozek li hember wî hatibe vekirin û nimûneyên bi vî awahî di wê peymanê de hatine misogerkirin lê cîbicî nabin. Xala 44. Tirkiye van xalan dixe bin parastina sêwana Cemiyeta Miletan ku niha bûye UN, Neteweyên Yekgirtî, li wir jî bêyî pirraniya dengan guhertin tê de nabin. Yanî bi awayekî gelekî baş ev xalana hatine parastin hem ji aliyê Tirkiyê ve û hem jî ji aliyê Neteweyên Yekgirtî ve lê weke me got. Para Kurdan tê de nîne Kurd jê hatine bêparkirin. Xala 45 an ev peyman mafên pêkhateyên li Tirkiyê dide pêkhateya misilman ya li Yûnanistanê jî ji ber ku hejmareke misilmanan li Yûnanistanê ye. Çi mafê ku di peymana Lozanê de dabine pêkhateyên li Tirkiyê heman maf dane pêkhateya misilman ya li Yûnanistanê jî. Me tenê xwest em behsa çend xalan bikin ku Eger em Kurd jî wê demê weke pêkhate bihatana hesibandin me dikarîbû em sûdê jê bibînin lê mixabin wisa nebûye.